Yanê wê demê wextê lêdan çêbî û her tişt çêbî belkî ehzabê me li Qamişlê nerînê xwe dan em li Helebê cem Hedîqa Eşrefiyê em top dibin milet am tev hevde divê. Heta wê demê motor dilûqê her yekî da em ser ser dûr me tije motor bû. Me dît taksî jî hatin tije min kir qêre. Min got her kes xwe xilas bike. Yanê rejîmê tim dixwest Va zorûko çend salî bi kurdî denek. Ev heqet. Em di van nixte de yanê diqet bin. Heta niha jî em dibên em bi yek bin rejîm me qebîl nake. Yekbîna me lazim miletê ereb re bê. Di meşa de ne li gova te meşê bî em bigirin negirin. En o meşa me gotî vir em çûn em nedîn. Debarjê jêr dibê Jin û mêr sekîn heta istazî mektebê ereb bi besî ye. Dûr xwe dirin kes nedîn. Dest xwe da dest di bata li dar hene zêwî hene ê qoto. Li nav çava xwe çiqa dibê ene mudîrul medreseyê besî erebî nav çava dixin. Ev bi xwe lê sêr dikim. Ez ser cadê 20 berî bi cadê 20 dikim me lê sêr dikim. Hur û wextê em dibên va tişta çêbî yanê ne ku qiçik û mezin a na lêxistin am bû. Lêxistin am bû. Kî hat pişê lê dixist. Ne ku wele va jin e, va pîr e, va emre xwe 9 sal e, va zarokê 5 salî ne heme him bijî ra. Bi makînê jî li têxê, bi çuwa jî lêxê, bi qurşînê jî lêxê. Ev tişt tev ser me dimeşand. Ev tişt tev ser me dimeşand yanê. Em va serî cade rûniştibin, me dî makînê xwe hat der, di du jê de hatin, yek seref dihat, paşê di du dihatin yeka cem me. Û Fadel ya Muhammed Elî yimkin tecî li endî em sê çar mere ne rabî. Hew di dor ketin cade. Em gihiştin serî cade me dî lawik li hundir otî de ber cada 20. Ekê barê kim îl du derin û wî jî destî min girtî. Îl me digerin ev me hatine girtin. Yani navê tapa çend însanî xurt û keça hatî dandin. Wala gihiştin cada 20 lawik girtin. Lawik girtin di çî makine de lawik xist. Yani biner va wehşeta bi va tûnî li ser ne ê min tenê qiçikê min tenê ê destê rejîmê de di Fransiyê sê de co dixwe navê yekî nedayê di Fransiyê sê de em çûn tev da çend deqam kê bi sekin vera bide bistî rib saetê min bala xwe dayê bi şebeke girtî xelk xwe dimeşê Bi xwe xwe rûdenikê, ê bi şebekê girtî bi her desta bernadê me rûdenikê. Bes hana sê şûr min kirin pênc deqe tune bî, ez şewitîm kela girî da min, min xwe da yare. Lê kirim got tu deng kir. Yani min got esas te der ne te bidê girî tu mere ez a girî. Xêr e lê xistinekê ser xwe bisekirî. Wê manê bi şebekê girtî çima te nav nedane min. Sebê nava ketin birçûbînê dîsa wana ke çi uslûb hat meşandin di hepse de tim serê gêr hat meşandin. Çi wextê hukm dane emrê xwe bî 28 hukm dane ê wî û du din du sal nîv dane. Yani va tişta me dît va wehşeta me şî serî me serkeftina me bû wa lêxistinê wa şerî hur wê serkeftê em ne lê ema yalî rexistinî yalî tenzîmî wek ereb dibên ê serkeftî gelê me ye û şoreşa me ye. Tedî 2004 ehdûsê Qamişlê dewletî me dest pê kir. Sotê em nehatibîn vê horetê jî di pê re hetanî ji Qamişlê dest pê kir hat gihîşt li Helebê jî me meş çêkirin wê wextê. Wê doxê dewlet li hember me jî derket. Li vê derê me me çêkir sotê di vê doxê de di vê horetê de li vê derê êriş milet kirin. Milet revî Kurd û Ereb qopi vekirin evol dikirin yanî milet dikirin hewşid xwe. Giya qopi vekirin û milet vedişortin wê wextê. Vê derê jî milet şeba bi xwe xilos dikir di revîn. Heta revîn bi derê jî kurt bû derece tune bîn şeba bi xwe di vir werdikir. Her roj meş bûn, her roj girtin û lêdan hebûn hetanî şehîd jî cem e çêbûn û li oxirê xetê Eşrefiyê jî belkî elmî we pê gînê we pêwîst dibe. Li derê em ser rihê şehîd û îştikinî bûn heta li derê êriş me kirin li kêlek min li jinikê jî ket. Me şehîdê xwe jî birin Efrîn veşartin her roj meş bûn û girtin û lêdan û der xwe xilos dikir xilos dikir. Û pir wê wextê jî hatin girtin. Ciwanên me bi taybetî pir hatin girtin. Ciwan hatin girtin bi sala jî tê de man. Hêj pir dîn. Tazî pir ciwana kiribî. Ya bibêm çiqo ti cêşî dewletê nemobî gotibî ketibî Şêx Mesûd. Yanî tê bê me çi şoreşek li hember dewletê ro kiribî. Ji ber wano dixwestin Kurd û Ereb ro bin hev de. Yanî komplok bî, pêlonek bî, bêlî ye. Ser wê esosê ro bî wê wextê sotî mişkile li wir dest pê bî poşê gîş bi derê. Me got temam çi ji me were xwestin em dikin û sotî ji wê de dew sîmê de Me dest bi çoloko kir, heta dew şeşî hezarê jî me derbas kir. Ser wê esosê sotê wê dixweyê dixwest Kurd û Ereb ji hev di qut kin. Niha dîsa tediyê bi civaka demokratîk em bon dikin û hîn jî dixwestê fitne û fesadiya di mabênê me û Kurd û Ereb kin. Ti carî em Kurd û Ereb ji hev di nabin.